Îro di saetên sibehê de li gundê Dugurê yê girêdayî bajarê Amûdê xelkên me yên Êzdî şahiyek li dar xistin û di şahiyê de cejna Çarşema Serê Nîsanê an jî Çarşema Sor pîroz kirin. Nûçegihana me Cûdî Elî di wê şahiyê de amade bû. Niha em berê xwe bidin gel Cûdî li Qamişlo. Cûdî dem baş wekî ku me da diyarkirin îro xelkên me yên Herêma Bakur û Rojhilatî Sûriyê bi gelê me yên Êzdî re Di şahiya cejna Çarşema Sor de li gundê Dugurê amade bûn. Kesên ku tevlî pîrozbahiyan bûn kî bûn? Her wiha rê û resmên ku di nava wê şahiyê de hatin lidarxistin çi bûn? Em ji we guhdar bikin. Belê Mizgîn dema te jî xweş be. Ji xwe îro çarşema serê Nîsanê çarşema sor e ku weke cejneke Êzîdiyan ya kevnar e ji dîrokê de heta niha tê pîrozkirine. Îro cejna wan bû ji xwe mirov dikare bêje şahiya wan ango pîrozbahiya wan navendî bû li ser asta kantona Qamişlo bû. Yanî her sal him li Tirbespiyê him li bajarê Amûdê li gundê Êzidiyan ev çarşema sor tê pîrozkirin lê îsal navendî bû. Mirov dikare bêje xelkên Tirbespiyê Êzidiyên li Tirbespiyê hetanî bi Amûdê hatibûn ji xwe li gundê Dugureyê li Amûdê. Li wê derê şahî hate pîrozkirin. Şahî ji xwe di saetên sibehê de saet dehan de kombûn çêbû saet yanzdan de dest bi şahiyê bû. Di şahiyê de ji xwe Rêveberiya Xweser hazir bû. Hêzên Ewlekariya Hundirîn hazir bûn. Yanî Rêveberiya Xweser jî bi hemû saziyên xwe nûnerên wê hatibûn. Yên Bakur Rojhilatê Sûriyê jî tê de hazir bûn. Dîsa ji xelkên Êzîdî bi cil û bergên xwe yên Kurdî beşdarî vê şahiyê bûn. Destpêkê rêwresmên cejnê bi çi awayî ne? Testên qewlî jî re dibêjin ango testên olî jî re dibêjin ku ji aliyê komeke ciwana ve tê gotin. Destpêkê ew hate gotin piştî deqeyê rêzgirtinê piştre jî axaftin bi navê Yekitiya Êzîdiyên Sûriyê hate kirin. Piştî wê ji xwe Bi navê Rêveberiya Xweser axaftin hate kirin. Her wiha Şêx Murşid Xiznewî ew jî di şahiyê de amade bû, wî jî axaftin kir û bi vî awayî şahî berdewam kir. Ji xwe piştre jî çalakiyên hunerî di şahiyê de hebûn. Komên Êzîdiyan yên stran, şano, dîlan bi ew jî bi hunera xwe beşdarî vê şahiyê bûn, şahî pîroz kirin. Bi sedan kes hatibûn ji xwe me got ji Tirbespiyê bigire heya bi Amûdê gundên Êzîdiyan ku him li Tirbespiyê him li Amûdê hene li wê derê ji xwe Êzîdî her kes hatibû di nav de Êzîdiyên ku ji Efrîn û Şehbayê koçber bûbûn ew jî di nav de hebûn. Yanî şahî bi awayekî baş û xweş hate pîrozkirin, bi coşeke mezin hate pîrozkirin. Di nav de me peyamên wan jî girtin, bi taybet yên Êzidiyên yên koçber bûnî. Hêviya wan ew bû ku ev cejn bibe wesîleya azadî û aştiyê, bibe wesîleya vegera wan bi ewle li bajarê xwe û li bajarê xwe pîroz bikin. Dîsa jî yanî xelkên herêmê jî tevlî vê pîrozbahiyê bûn. Dîsa jî axaftin û peyamên ku ji nava axaftinên kesên axivî jî derketin bi rastî ew bû ku heger Êzîdî weke netewekê ew jî di Sûriyê de heger neyên qebûlkirin di Sûriya nû de ew ê wê destûrê qebûl nekin, divê ew jî weke gelekî werin qebûlkirin ku ev qas ferman bi ser de hatine ku li hemberî her rêbazên pişaftinê xwe parastine, ola xwe parastine û heta niha jî rêwresmên xwe parastine. Divê ku ew jî mafê wan jî di destûra nû ya Sûriyê de hebe da ku ew bikar bi Sûriyekî demokratîk û azad de bijîn. Ji xwe di şahiyê de hêk ku bi rengê gerdûnê pênase dikin bi gelek rengan hatibû rengkirin û hem di nav we de şekir û li kesên hazir li kesên ku dihatin û li mîvanan dihate belavkirin. Bi vî awayî şahiyê mirov dikare bêje sê saeta zêdetir li ber xwe da heya saet siya jî berdewam kir. Gelek helbestvan, gelek hunermendên Êzidî jî ji bilî komên hunerî yên stran û şanoyan ew jî bi hunera xwe û jî bi stranên xwe tevlî şahiyê bûn. Bi rastî şahiyek baş derbas bû. Pîrozbahiyek bi coşeke mezin bû ku me got jî bi taybet hemû bi cil û bergên xwe yên Kurdî bûn. Hêvî û daxwaza wan ew e ku ev rê û resim ku çawa ji dîrokê heta niha têne parastin her parastina wê berdewam bike û bikaribin cihê xwe di her deverê de bikirin û hata gotin ku Êzidiyê li hemberî fermana herî dawî. Parastina xwe kir û rêveberiya xwe ya xweser ava kir. Bi vê rêveberiyê heya niha jî li ser lingê xwe maye û di her awayî de mirov dikare bêje bi pêş ketiye. Bi vî awayî yanî mirov dikare bêje şahiya li wê derê berdewam kir û ji xwe kesên hazir bûnî jî ev şahî li wan pîroz kirin. Dîsa heman daxwaz û daxwaza azadiyê ji bo wan kirin. Bi vî awayî bi giştî mirov dikare bêje şahiya hatiye lidarxistin hate pîrozkirin. Belê Cudî gelek spas ji bo parvekirina van agahiyan.